تەڤیرەوشە ئەوارتەیەک و هەرێمتێرە دەرباستبە لێسازیین خزمەتێن ڕێڤەبەریە خۆسەر ji bo başkirina trafîkê di nava herêman de û hêsankirina tevgera welatîyan di nava xebatê de ne. Di vê çarçoveyê de Yekîtiya Şaredariyan a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyayê dest bi çaksazkirina rêya di navbera kantona Tabqa û Reqa de ku dirêjahiya wê 14 kîlometreye kiriye. Berpirsê projeyê diyar kir ku heta niha 4 kîlometre ji rê hatiye çaksazkirin. بالنسبة لطريق رقة الطبقة المزارع هو طريق حيوي استراتيجي يربط بين رياض نافبرا باجارên Reqa û Tabqayê de rêyeke sereke û giring e. Beriya çaksazkirina pira Reqayê ev rêya sereke a ku di navbera her du bajaran de bû. Ji bo vê yekê jî Yekîtiya Şaredariyên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest bi çaksazkirina rêya di navbera Tabqa û Reqayê de kiriye. Di destpêkê de deverên xirabe têne rastkirin û paşê bi temamî tên paqijkirin. Heta niha 4 kîlometre ji rê hatine çaksazkirin û di demên pêş de wê qûneqna din jî di vê projeyê de hebin. Li aliyekî din jî Şaredariya Gel a Helebê dest bi projeya çaksazkirina rêyên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kiriye. Li gorî şaredariyê hin rêyên sereke yên di nava her du taxan de hebûn, xirab bûbûn, niha tên çaksazkirin. Ev xebat piştî zivîtkirina rêyên sereke yên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pêk hat. ما خلصنا المشروع شفنا في عنا كثير يعني في عنا كثير طرقات. Piştî gomeriyên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê qêr kirin û proje bidawî bû rêketin xizmetê. Lê piştî ku ev rêketin xizmetê hinek pirsgirêk derketin û me yekser dest bi çaksazkirina rêyan kir. Li aliyekî din jî hin rêyên sereke û yên kolanan hebûn xerab bibûn. Ew jî di demaniha de tên paqijkirin û serrastkirin. Di demên pêş de wê projeyên ji van mezintir ji bo xizmeta her du taxan bên destpêkirin. في عنا مشاريع أكبر من هيك وعلى Şaredariyên Gel ên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyayê her sal li gorî plansaziya xwe li seranserî herêmê projeyên xizmetiyê yên cuda li dar dixe. Ji projeyên ku herî zêde tên li darxistin jî projeyên serrastkirin û qîrkirina rêyan e.